Silav û rêz ji we çûn çi dikin çi nakin em kir ser eslî kirmanca denkin di kitab el-muqaddes da ji kitabê Tewrat kitab el-Tekwîn ew qismî siftehe fe di wir da ser kirmanca pir hatî zekir kirin fe gerek em pê denkin ê yekê ser Adem û Hewa li ku derê bî cinet ê di diye tofan tofan Nuh li ku derê bî hew jî fe gerek em vê didina em ji we re hewal din manê wîn zanibin lano tarîxê kirmanca di Kitab el-Muqaddes da pirratî yazmiş kirin. Fe tiştî muhim der hûn zanibin gerek em ji we re hewl din. Wekî hûn zanin Adem û Hewa hebê Xwedê herdik çêkirin manê cinsî însana yanî cinsî me giştî xwe ji gendiya were mêr ji Adem û jin jî ji Hewa. Fe tiştê ê ye dixwazim bi we gînim wê cineta ne li jûrin bî. Wekî ji xwe re bi we dikenin dibên Adem û Hewa ji jûr ve çekirine erdê der hew tişta şaş in vir e xurafat in hewla. Fe cinet li ku derê bî li erdê Kurmanca bî li erdê Kurdistanê li Iraqê bî. Temam. Li wi derê bî cinet Adem û Hewa li wi derê bîn Xwedê bi gêndiya re got ji vê darina giya bixwin ji vê mexin erê wan jî çûyî ji wê darê xwarde eno şeytên ji xwe re bi gêndiya kenî. Fe erê û dîsa jî yanî Xwedê li gêndiya rehmê got ji Hewa re got got ji neslî te yekekê were û pê serî vê şeytanî ne wî ji xwe re bi te keniye. Erê û ji neslî gêndi jî yekî tenê hat hûn giştik zanin ew jî Yesû el-Mesîh e ji Meryem el-Ezra hat bi quwetê rihê Xwedê ew ceseda bi spî gêndiyê ke Xwedê jî bi Yesû el-Mesîh tecesed kir û hat salib kirin bi emrê 33 erê pê serî wê şeytanîna li ser salîbê heqê gunehê me dan. Em ji nav lepê şeytên em xelas kirin. Erê û rê sê jî zaten rabî çiya ezman e. Erê fe gunehê me gî xwe rakirin. Nika jî em ê derbasî meselê tofan bibin. Tofan Nuh, tofan Nuh ew jî Xwedê bi Nuh re got ku sefînake çêke. Ew sefîna jî remzik ji Mesîhiye re ino îlenê xelas dibe nomrê. Fe lano Xwedê dît miletî wî wê doxina şer pir dikir bi şeytên ve pir muteleq bî. Fe got çû bi Nuh re got her sefînake çêke û der û milet jî îna nekir got dike sefînê çi çê dike ne behere ne tişteke. Erê paşê çêbî der Xwedê got her ji her di heywana her ji heywanekî yanî di diya jê hîn yek mê yek nêr wanokî û 80 însanî jî qebîl kir û bi Nuh lênin hew aîlê Nuh va jî lê niştin û sefîne jî birêke û tofan çêbî behr giş bin erdê derke û der û işte gî xeriqî wê mileto gî mir lano bi şeytên va girêdayî bî erê û wê tofano ew ê çê bî ew jî li ku derê bî nav erdê Kirmanco bî li yolî Tirkiye û Iraqê wirna bî yanî li wê yolî bî lano toylê sefîne li ku derê sikinî li coyî Ararat coyî Ararat jî ava li ser hudûdî Ermînyaya û yolî din jî yolî Tirkiye erdê Kirmancoyê wir jî erê fe coyî Ararat ew jî coyî Kirmanco bî li yolî Tirkiye erê û hudûdî gêndi jî Ermînya bî erê fe min dixwast hiro yanî vê di tiştine muhim bi wegîne manê wî zanibin ê tewr muhim ino cinet li ku derê bî cinet li ser erdê bî li ser erdê Kirmanco bî û tofan jî li ku derê çêbî ew jî ser erdê Kirmanco çêbî û sefînê Nuh li ku derê sekinî ew jî ser çoyî Kirmanco sekinî çoyî Ararat fe horta li wê yanî yolê ew çêbî tofan îza wî dixwazin hîn behs kin der xerîtê wî konin ji xwe re vekin çoyî Ararat sekin li ku derê ye û ser şoşê jê derê li ku derê ye fe li wê ciyê tofan der çêbî ew jî ciyê erdê Kirmanco bî fe ez ji we re tekîd nakim min Xwedê tofan nav çavê Kirmanco de çêkir na لانه wê doxna hîna milet nî dihebî û der fe bêle nekirine çitil milet bî der fe munewa bî erê fe erê hev bi giştik bidiyê me û şereke kin layke pê dinê û saeta we xweş.